هنرمندê şêwekar Reza Topal yek ji hunermendê Kurdayê bi nav û deng e. Got bi salan xebata hunerî li Ewropa kiriye û matîvên Kurdî bi her kesekî ve daye nasîn. Reza Topal di sala 1934 li gundê Hulman ya bi ser Dêrsimê ve hate dunyayê. Ev serê pêncî salî ye got hunermend Reza li vê malê li Berlînê dijî. Li vê de jî xewn û xeyala xwe dawirivandiye ser kezeba van kevalan. Pinca yek sala. Yek sala li birame. Vêne çêdikim, dinivîsim, dixwînim. Gelek xwendin, pir dixwendin. Nivîsand. û vêne çêkirin, seyahat kirin, gelek seyahat. Sî carê zêdetim seyahat kiriye. Wek Hindistan, Kenya, Malezya, Brezilya, Venezuela, Kuba, gelek gerime. Kuba çûme min vêne çêkiriye û nivîsandiye. Ji ber girêdana şêwekar Reza bi nasnameya wî ya Kurdî ve ew rastî gelek astengiya bû li Almanya û nijadperestiya Türkan li wê de gef û zorî lêkirin. Ji ber wê jî hunera wî gelekî bi zehmetî derbas bû ta goriya xwe di nav galeriyên cîhanê de dît. 1975 min resmekî mezin çêkir, pir rengînî çêkir, min berê xwe dayê, ava ez ki vê rewşê de biçim, divê biçim Awstrakê. Min nedixwest arzû lezerim Awstrakê. Çêtirim û motîfê min memleket pir e, ez ê vegerim têm rengan têm bikim, modîle bikim. Şêwaza gopkar aniye şêwazeke berfireh e. Gelek jê derên wê hene ji abstrakta, modern heyanî realîstê ve. Lê Reza xwest di hunera xwe de dûrî matîvê Kurdî nekeve û girêdana wî bi çand û kultûra Kurdî ve bimîne diriya hunera xwe de. Zamanê min ki zêde dibû, hebû vêne çêkirin, bi rûn dixebitiyam, vêneyê rûn, ya avê, pastelê rûn, grafîk, mozaîk, sevan hemiye xebitiyam. Bi hezara tablo û berhem afrandiye û gelek rûyên kovar û pirtûkên Kurdî xemilandiye li Ewropa û li Kurdistanê jî. Di nerîna wî de got siyaseta Kurdî û partiyên Kurd da guhdanê bi hunera Kurdî nakin û wê baş nanirxînin wekû alavekî baş ji bo pênasîna pirsgirêka Kurdî bi cîhanê ve. Waliyê Kurdan, Partiyê Kurdan dixwazin ji te fayde bibîn, te bixercînin ama çi nadin, digirin. Nadin, digirin. Yani bîmaneyê te wan xebat. Te mana xwe te nedînin. Vira ji xebatekî baş nakin. Xebata wanayê ki ber çawan te çektine. Ji bilî şêwekariyê ve jî Reza mijûlî nivîsandinê dibe û dixwazit wan nivîsandina de tiştê ku nikare ser kevalê berxîne diriya nivîsandinê de bîne ziman. Asman pakış pak, serse zeleşîn, vekirî ifadeyekê bû mêze temaş. Daroja îro hunermend Reza di nav tablo û kevalên xwe de dijî. Bi hezkirin destê xwe di duwan wan dipelîne û hîna jî hêzê de dixwe got tabloyên nû çêbike û hunereke nû biafirîne. Ez tenê çi bikim ger? Quvveta min tune, tiştekî min tune. Tek imkanekî me heye binivîsim rast li vêne çêbikim. Ama alîkarek derva kes tune tiştekî war heye. Daxeftinê xwe de vî tiştî diyar dike got metirsîna wî heye ku ew ji vê dinyayê bar bike û bi hezarê tablo û berheman li paş xwe bihêle bêxwedî û xwedan. Ji ber wê jî wî bang li Kurdan kir got ev berhemên wî têxin mozexanakê de dagobên parastin û bimînin nimûneyeke baş wekû çavkaniyeke hunerî û rengîn ji Kurdan.